بەڵگەی دیمەن هەمیشە دەپرسێت، دەگەڕێت، لاپەڕەکان هەڵدەداتەوە. پرسیارەکانی ئەمجارەی بەڵگەی دیمەن زاخۆی دەلالە. لە زاخۆدا پردی دەلال. لەگەڵمان بن، وەڵامەکان لێرە وەردەگرینەوە. کاک محەممەد ئەگەر پرسیار بکەین دەربارەی مێژوو بێگومان ئەو شوێنەی ئەمە لین بە تایبەت زاخۆ شوێنەواری زۆر هەیە لە زاخۆ بەڵام بە دیاریکراوی پردی دەلال ئەگەر پرسیار بکەین مێژووی پردی دەلال بۆ کەی دەگەڕێتەوە؟ ئەم تایبەت بەحسی شینەوەرێ پرا دەلال هەلبەت زاخۆ گەلەک جێ شینەوەرێت هەین و کەلها زاخۆ گەلەک کەلهانە و جێ سایتن نزیکی 400 جهت شینەوەری مەیت هەین ئەما شینەوارێ پرا دەلال یەک شوان شینەوارانە حتا نوکە بە 1500 ساڵە مایە سەرخۆ کو ئەو دماهیک هەلکۆلین و پشکنین بۆ هاتی کردنێ کو بۆ سەردەمی ئیمبراتۆریەتی بیزانتی ڕۆمانیا شەرقی هاتیە ئاواکردن یعنی ئەو پشکنینی کاربۆنا 14 ئان کاربۆن فۆرتی بۆ هات بۆ ئەو کسلال الکوانێ نیوێ مەئینا دەرێ ساڵا 2017 لە زانکۆ هایدلبرگ ئەڵمانیا بۆمە دیار کرد کو ئەف مێژووە وێش 480 زاینی حتا 580 زاینی یعنی 100 ساڵک دامە کو ئەو سەردەمە سەردەمی ئیمبراتۆریەتی بیزانتی هەلبەت ساسانیش ئەو منطقە هەبین گەلەک جارە ئەف ناوچە هەنێ ئەف منطقە هەنێ ململانی هەبی بین ئیمبراتۆریەت ساسانی و بیزانتی بەس توی فترێدا بیزانتی یان ڕۆمای شەرقی الڤێرێ بی شی گەلەک بوچون هەبین یعنی بوچون هەبین کو زەینەفون وەکی قایدەکی یان پیشڕەوەکی گریکی بی هات بیش لەگەل شەڕ ئەرتەحشتای و داریوسیوانە بەس زەینەفون پشتی ڤەگەڕای و کتێبە خود ئاناباسیس ئەوی پرت ئاوا نەکریا یعنی چ پەیوەندی نەبین تەنێ خابور ڕێبار دەرباز بیا چوە منطقە ئەرمینیا چوە ڕۆژئاوا و بۆ چۆنێک هەبی کو ئەسکەندەری مەقدۆنی ئەوی هاتیە ئەف پرە ئاوا کریە بەس ئەسکەندەری مەقدۆنی هەلبەت ئەو ژی کرد ڕووبارێ دجلەش بژین لای سنووری سووریا ئان کوردستانە سووریا وێرێ دەرباز بی و هاتە شەرێک و گەمیلا دەشتا هەولێرێ ئەو شەڕەژی ناو دارە الگەل داریوسی ئەو شەڕە هاتە ئەنجامدان. ئەف بوچونێت هەنێ نەمان تنێ بەردەسمە پشتی ئەو ڤەکولینە زانستی هاتی پشتی هاتی نوژەنکردنێ هەندێک سیمبول لەسەر هاتن دین تنێ ڕەمز کو دەربریند کرد بۆ سەردەمی ئیمبراتۆریەتا بیزانتی. توی وەختی دا ما هەبی ئیمبراتۆر زینۆ و ئەناستاسیوس و جوستیان ئەوە سێ ئیمبراتۆر هەبین تنێ نوکە ئەم ڤەکولین زانستی ئەنجام کە ئایا کێ ئاوا کریە شوانا ئایا زینوە زینو ئیمبراتۆرێک ڕۆمانی بیزانتی شەرقی بی لێ منطقە ئەرمینیا بی و هەروەسا مە ئەناستاسیۆ هەی و جوستیانێ هەی. مینت ئەف پرا هەنێ بۆ چێ هاتە چێکردنێ ئەف پرا هەنێ چێت بت ڕێکێکێ سەربازی بتن. بێگومان پرسیارمان هەیە دەربارەی بۆچی دروست کراوە بەڵام کەواتە مێژووەکە وەکو ئەو ناوانەی باست کردەوە سەرچاوانەی ئاماژەت پێدا بەو شێوەیە دەیناسێنن. بەڵام ئەگەر پرسیارێکی تر بکەین بڵێین ناوی پردەکە پردی دەلال لە چیەوە هاتووە ئەو ناوە هەر خۆی ئەو ناوە بۆ یان ناوێکی تر هەبووە؟ ئەبخۆ ناوێ پرا دەلال خەلکی زاخۆ چەند ناوات بێژنێ پرابەری و پرامازن و پرا دەلال و ناوێک دیژی هەی پرا عەباسی یعنی ئەو ژیک ناوێکی نییە حکومەت عێراق لێ کردبی و حتی جهی ژی بەرێ زاخۆ گوتنێ ڕوئاه یعنی پرەکێ مازن و ئەف ناوێت هەبین. ناودارترین ناو بۆ vê pirê pira delal e. Ew jî girêdana efsanekê ve. Got ew hostayê ev pire ava kirî di mahî kivanî ava dikir diket. Gotî beyanî an spêdê kî bêtin ez ê kime qurban bo pirê bes xwe bigirtin. Ev xwe efsane ye. Ev pira henê wekî bêjin karekê hendesî endazêrekî gelekê canê hatî çêkirinê û birîna bera. Yani em şên beraber dikin gel ehramatê Misrê yani qebarê bera û birînê hendesa wê. Hendesa avakirinê, hendesa romaniye, hêlênistiye. Ema efsanê ve yani efsane ye ku kiça hostay hat navê delal bî kir qurbanet pirê da me çi tişt helkolînê encam dayî me çi gor tê da nedîtîne ku êk tê da veşartibin. Ev e navê sebaret navê delal. Pira delal mohreke yanî mohra Zaxo e. Yanî cêmikê xabîrê Zaxo e. Tarîxa wê mêjûa wê mêjûa dirustkirina wê belku geleka behs kiribit. Yanî vê dimayikê jî bi mutemerekê ilmî çêbî, kongrekê zanistî çêbî, asineke pirê de dîtin hinartin Elmanya yanî derket tarîxa wê biza bi derket ya Dibêjin serdemê Bîzantiyan ewe dibêjin. Heke ez xelet nebe yanî hevdem e digel Sasaniya, Kurdê Sasanî. Ev nike ku xelet e tarîxê de dibêjin Sasanî Faris ne Faris in, Sasanî Kurd in û mêjûan yanî mêjûan berniyas e. Ev pir e gelek gelek ev ne bes hendî qebarê tezwîrê tarîxa Kurdî ve yanî îmlaq e gela mezin e. Yanî hesab ke yanî yarî xwe bi eqlê me dikirin gotine ve pira Ebasî ye. Yanî zifran dibû îmara Ebasî 1200 û 1100 û hezarê yê ve xelet e pire ji berî Îsa aleyhisselam berî ji dayik bûna Îsa aleyhisselam pireyê dirist bûye û tasmîma wê Romanî ye. Tasmîma wê Romanî ye yanî Bîzantî ye Romanî ye û ev pire ne bes za xwe ji vî re heta tu biçî Yunanê Ev pireyê heyîn yanî heta li Athîna bi xwe jî pirek wek vê heyî bes serê wê rast e. Erebî dibêjine misteqîm e yanî nak zaxo kivan e. Serê wê rast e behs dikin. Ew pire jî nefsî mîtolojîya vê pirê ye ku ev qewsa mezin, ev kivanê mezin dikeve her car xwe nagirin. Heger delîve bide em paşî behs dikin ser mîtolojiyayê. Yanî ev pire ji vê re heta Yunanî yê heyî. Heta taliya zaxo, dumahîka zaxo jî Dibêjine pira bêşokê ew ji wek vê bes nemûzejekê misexer e, biçîk e, ji vî geçketir e, biçîktir e. Li wê vetir diçe alê heta derbas dibe. Taban ev pire jî heger em behsê mêjayê dikin Kurda ve pêwîst e, Kurda ve girêdayî ye. Yanî ne meqûl Ereb hat bin vê re ava kiribin an Tirk hat bin an heta esne gel wê re ya ilmî ya ku Bîzantî ava kire an Sasanî ev e Kurda ava kiriye, ev e erdê Kurdan e. Û sebeb çi ye? Egerê serekî çi ye? Xerîta Mîtaniya veke Zaxoyê nav de ye. Xerîta Kardoxiya veke Zaxo coğrafya wê ew e. Xerîta Mîdiya veke ji vêrê heta hindê Pakistanê bes her Zaxoyê nav de ye. Yanî xerîta Naîriya veke tu ya kîj ya kîjka veke bi taybet ya Mîtaniya yanî yê teyne. Ev Zaxyus pirex Zaxo ve. Bacereke berî çend saleke keşif kirin Zaxyus bî. Îhtîmal e navê Zaxo ji şiwêrê hat bin. Bes tu bi çê mêjûya Zaxo dibêjine te Zaxo ta yanî el xelebe we zafer yanî serkewtin û Desthelî ew peyveke aramî ye ne yanî em xwe em xwe jî yanî sextê û zorî li dîroka xwe dikin em dikin dîrokeke biyanî. Em xwe dîrok dîroka dîroka zax dîroka ne bes vê pirê hemî şînwar di Kurdistanê ji vê vekolînê yanî yê akademî yê yê pirêkopêk yê zanistî û kongre ji bo bêne çêkirin û yanî zanko pitir van çola rabit û çi da ev ew wekî min gotî ev qebarê tezwîrê û sextekariyê mêjûa Kurdî de bête rastvekirin û wek ereb dibêjin îadet el heq ila ashabiha. Bele. Eger pirsyar bikeyn bileyn navî Pirdî Delal her Pirdî Delal bûye yan navî tirî hebûye? Çêdibit mesela her her zimanekî Kurda pê axivtî ji berî nikimanê ziman Chomsky Chomsky Ferdinand Saussure şon e bîran baş nayê dibêjit ziman kain hey yanî yanî wek mirovî ye jît jît û mezin dibit û dimirit û tetawir diket. Ca tu wan zemana de mesela zemanê Mîtaniya manê ekîd lehca Mîtaniya ne wek ya me ya nû ke. Î hey peyvit mişterekê teyn misalahatê mişterekê teyn bes çi dibit ne wek vê bit. Çi dibit xêr nav hebin manê me got dîroka Kurdî mijewî ye û veşartî ye û sextekarî de çi dibit mîdya xêr nav lê kirbin çi dibit romana xêr nav lê kirbin bes navê mithebet navê xwecih navê cîgîr Delal e. Delal e ew jî delal yanî ciwan yanî çi bi pire gelek ciwan bî li vê vê minteqa xabîrî vê minteqa zaxo pire gelek ciwan bî bes delal çi dibit xêr mane ji hebit em dîfne çûne yanî weko ziman em dîfne çûne vê dîrasetek dîrasetek ew dî ser vê tekinî etmolojî dîraseka etmolojî ser vê tekinî bizan peyva delal çi ye çunku delal zimanê erebî jî de manayeke dîtir yanî nazik bû nimûne. Ji ber hindê navê vê pirê hindî me bihîstî navê Delal e û delîl ser hindê ku Delal e jî çîrokeka mîtolojiya hey kiça hosta ya vê pirê ava dikit hosta bena e vê pirê ava dikit navê kiça wî Delal e mîtolojiya de dibêje ew kiçe tê firavînê bû bavê xwe tîne ser pirê şole dikit û yanî çîrokê navê navê kiçkê Delal bî bes Delal çi dibit zimanê Mîtaniya da yet Naîriya da an yet Hîthiya da an yet Mîdiya da an yet Van qewmê dîti de gotiya de çi dibit delal xêr xêr bo çi dibit quwet bi çi dibit zanîn bi çi dibit girêdan bit navbera du. Du perêt bacêrî de, du pişkêt bacêrî de. Bije ji ber dê navê yani navê em em şe'bî wekû milî navê navê ser e heta zanistî jî navê pira delal e bes jêdere de nehate. Jêderê gelek kevin nehatine ji berî mîladê. Yê piştî mîladê çi dibit hatibin hindek jêdere de ser erebî teyn îmarat îmarat behdînan behsê vê pirê hatî. Bes delîlê me ji ku ku navê vê pirê her delal e muharebeyê gelekî hatî kirin. Yanî navê kirin Cisr Ebasî ew yanî zivrandin çi dibit Ebasî hebin wek Ebasî hikmê wan hat bi Zaxo bes çi dibit termîm kir bi ji ber lehiya feydanata. Bela mêjû pirdeke pêşî Ebasiyekane. Pêş Ebasî ew diravekî şaxdar e. Yanî nîne Ebasî ew nîne çiqa nîne Bîzantî nîne ew Kurda ya vekirî ew coğrafya Kurdan e. Ew mirovê Kurd lê re dijîn. Yanî ne kesekî dî lê re dijîn. Ji ber hindê jî kirin pira berî. Yanî ew jî muhawleka faşil bî. Yanî şikest xward bî. Yanî ne pira berî çi. Wekî min gotî ji vê re heta Yunanî nefsî tîrazî, nefsî mîmarî pira berî ye. Yanî ji berî çi dikin? Baxane dê ji asinî çêkin, an dê ji darî çêkin. Yanî ev muhawlet hatin kirin navê resen veşêrin. Bes hemca feşel tê de xwarin pirayê her ma pir navê ma delal û mal ser lingê xwe rawestî jî. Yanî pir pirek 2000 sal emrê 2500 sal wisa rawestit gelek e. Taybet serxabîrekî her bihar û zivistan lehî û feyadanat û feyadanatê mezin jî yanî ne mutewaqe. Wek ya par par yanî feyadanek wisa çêbî me got dê pir yanî xilas serê wî jî hate girtinê bes baş bî elhemdullah ma ser lingê xwe. Wek şexsiyeta mirovê Kurd e, cihgîr e. Rast e. Mamosta گەر پرسیارێکی تر بکەین دەربارەی گرنگی و ڕۆڵی ئەو پردە لەبەر چ بەو شێوەیە دروست کراوە؟ ئەف پرا هەنێ چێدبتن بۆ دوو ئەگەرا پات بکارینانێ یان ئەکەرێ سەربازی یان بازرگانی. یعنی سەربازی چێدبتن وەکی م گوتی ململانە هەبی بین ئەمبراتۆریەتا ساسانی و بیزانتی وان ساس ئەوان 500 ساڵێت دوێ فترێدا حتا یعنی دوێ فترێدا هات بت ئاواکردنێ ئەو فترە هەردووک گەلک جارا ساسانی ئەو شەڕ چێدبی بینەوان و ڕۆمانیا و پشنگێ بیزانتیا ئەف پرە چێ بت هات کارینانە بۆ کارên سەربازی هەروەسا یان بازرگانی ڕێکا ئاورمیش هەیە حەریر بەس ڕێکێکی ثانەوی بی نەی سەرەکی یە سەرەکی ڕێکا سەرەکی بژم الخوار عراقی ناوەند عراقی چول مەداین ئەو ڕێکا ئاورمیشی حەریر چ ئەوە ژیک ڕێکێکی ثانەوی بێت بۆ بازرگانی بەینا هەردوو هەرێما میسوپوتامیا و ئەنادۆڵ کو ئەف پرە پات بت کارینانێ ئەو نوکە هەلبەت ئەمت بینین بیە جهەکێ شینەواری و گەشتیاری یعنی بۆ ئەو مەرەمە کار نایەن کو بازرگانی بت یان ڕێکت سەربازی بتن. کەواتە ئەمە ئەگەر پرسیارەکە بە شێوەیەکی تر دووبارەی بکەینەوە بڵێین بەرزی پردەکە بۆ ئەومان دەگەڕێنێتەوە کاتی خۆی ئاوێکی زۆر بێرە داهاتووە وای کردووە خۆی فەرز کە حەجمی پردەکە بەرز بیت. ئەو کە شیواز یعنی کە شیواز ئاوا کرد پرێت ڕۆمانی یان بیزانتی یعنی قەنتارە وی شیوازینە کە بۆ بەرزایی بەلێ ڕێبوارێ خابوری گەلێک بلند بێت بۆ نمونە پار ساڵ ئاو گەهشتە یعنی دو متر مابین گەهشتە کڤاناوێ دو متر مابین الڤێرێ حەمی ببی لافاو یعنی ئەمشین بەری 1500 ساڵە ئەوان توی وەختی داژی ئاو بەرز بتن چونکو تایبەت وەرزێ بەهارێ دا گەلەک بێ ئاو بلند بێت و بلنداهیاوێ ژیک 18 بۆ 15 مترە لەسەر ئاستێ ڕووبارین یعنی بەس وەکی بژن ئاوێ ڕووبارێ خابیری ئەوە شینەواری پرا دەلال سەبارەت ئەو وەکی بژین کابوو چت هاتە بکار ئینان. لە زاخۆ و دەوروبەری زاخۆ تەنها ئەو پردە مێژوویە هەیە یان پردی تریش هەیە؟ بەلێ پردەک دیژیک هەبی لە سەر ڕیبارێ هیزلی گوتنە پرا پیشوکێ مخابینی ئەو پرە نەما ئەو پرەژی هەمان وی شیوازی بی شیوازی هەنێ هیلی بیزانتی ڕۆمانی بەس نەمایە سەر ڕووباری خابیری چ بێت ئەوی گرێدانێک گەلوی هەبێت بۆ دەربازبین منطقە هەرێما ئەنادۆڵێ و ڕۆژئاوا. ڕاستە بەڵێ. شێوەی ئەم پردە ئەو شێوەیەکەوە ئێستا لەبەر چاومانە لە کۆنیشدا هەر ئەو شێوەیە بووە یان نۆژەن کراوەتەوە و چاک کراوەتەوە ئەو شێوەیەی وەرگرتووە؟ ئەف پرا هەنێ ئەمشین بێژینە بە 1500 ساڵە هەر شیوەی خۆیە. یعنی هیچ گۆڕانکاری سەردانە هاتی هاتە نوژەنکردنێ بەس ئەو پارچێت کێم یعنی سیاج شیرهاوێ دیوار بووەتە چێکردنێ ئەمما هەر شیوازێ خووە هیچ وەختێکێدا نەهاتیە نوژەنکردنێ کو شیوازی خۆ بێتە گۆڕینێ هەمان ئەو بەرەنە. Heman ew kivane ne em şên bêjîn berî 1500 sala şûr tê de hat bitekirinê. Wekî bo çi dibêjim ev e pirekêt şîwazê Romanî ye. Eger em sehkîne ew temaşeyê ew cihê îskela bikîne li navenda kivana de heman şîwa li Romayê heye. Bajarê Forum li Roma qedîm şên bibînin şîwazê pirê û gelek pirêt heyne li mintaqê li Tirkiye, li Sûriye û li Libnanê ev cihêt Romanî heta li Îtalya Roma jî ten gelek şîwaz pirêt biçîkê tên vê nimûnê. Bes ev em şên bêjin li Herêma Kurdistanê li Iraqê yanî heta li cîhanê jî ev şîmî pirekî gelek mezin e hosaf nimûne nînin kêm in. Em pirde ڕۆڵی چ بووە، دەوری چ بووە لە مێژوودا؟ Pir yanî serkeftin. Gelek şerê dinyayê bixwîne. Yet Napolyonî, yet Romelî, yet yanî gelek qaîdet eskerî dinyayê bixwîne. Pir yanî serkeftin. Bes beramberî şikestin jî. Pir yanî tawasil, hevgihandin. Ew perî bacêr, ew perî bacêr. Ew perî dewlet, ew perî dewlet. Ew perî qewmiyet, ew perî qewmiyet. Pir yanî wekî me gotî şaristanî, veguhastina şaristaniyê. Pir rolê wê li Zaxo rolek iqtisadî bîye. Rolê eskerî çi dibit hebit bes wî zemanî yanî îhtîmal ev tişte ne nebî. Çimku Iskenderê Meqdonî ser vê pirê re nehate. Yê talê Dîcleyê re çûyî di vê re nehate Iskenderê Meqdonî. Şikeka hey min dîrase ser gele ser nekire Zeynefûn 410 ji berî zayînî di kita pirtûka Ena Barîz de behsê kardoxiya dikit li vîr Zaxo bes behsê pirê nekire. Mena li vêrê têper nebîye. Mena li vêrê çûyî çûyî Zeferanê kelha Zeferanê nêzîkî Îbrahîm Xelîl e cîsrê Îbrahîm Xelîl e. Zeferaneke li wêrê ew eskerê Romaniya bî. Çi dibit tu re derbas bibit Zeynefû tu re derbas bibit rehmet eşret alaf evet Yunanî bîn. Yani ev pire bu agraz eskerî her hat biçîkir. Heta Aşûrî jî di vê re nehatine. Aşûriya terek rêkek hebî ya dagirkirinê. Ji Neyna hatin heta çûne Antakya û çûne Misrê û yanî derbazî van minteqat bîn bes her di vê re nedihatin. Çimku ev pirê dîtir hebîne û yanî wekû felsefe pir yanî jiyan. Yanî jiyaneke jiyaneke aborî te bacêrî. Yanî îhtîmala karwanê bazirgana di vê re derbas dibîn. Ji başûr bi bakurî ve digirê. An jî Erdelan û Baban û Soran bi Behdînan û bi Hekarî û Colemêrg û Bedlîs û heta Merwaniya ji ve digirê dan. کاک محەمەد ئەگەر پرسیارێکی تر بکەین دەربارەی پردی دەلال، پردی دەلال لە ناو ئەدەبیات و شعر و هۆنراوە و گۆرانی ناوچەکە چۆن پێناسە و چۆن باس کراوە؟ ئەب خۆ گەلەک یانی نویسینێت هان سەر چێکردنێ بەس ئەم وەکی شینەوار جارێ ئەو ئەم نزانین مە نەخواندیە یعنی ئەم بوتە درستی بێژین تنێ ئەم ئەم وەکی شینەوار نوکە خواندناوێت کین وەک شیوەکی زانستی و پێزانین سەر یعنی حتا بابەتە تو بێژی کە بۆ هات بتن بۆ سترانادا ئان ئەدەبیاتادا ئەول وەسا مە وەسا پێزانین وەسا سەرینن پێزانین مە کێمن بەس نوکە ئەمەکی شینەوار خواندنێ لەسەرت کین کو ئەف شینەوارە بەرێت وێ قەبارێت بەراکا چەندن ئەو تشت هەنێ بەس ئەبا بابەتێ دیت ئەدەبیاتە هەکە چێت بتن ئەبێت شارەزای توی بابەتی دا هەبن چێتر بەرسڤاوی بابەتی بدەن. ئەو بەرد و ئەو ماددانەی کەوا پێی دروست کراوە هەر لە کەلوپەلی ناوچەکە بووە یان لە شوێنی تر هاوردە شینەوارێ پرە دەلال پێک هاتیە پتر 3500 پارچên bera hatiye avakirinê. Kerestê berî berê baziye yanî berek li van şaxêt me li mintaqeyê heyn deverê. Ev xwe heta nûke jî em yanî cihê resen ku ber bû şînewarê pira delal înadîn li ber destê me nî. Hindekî bijin li ciwan çiyayê kêre li şeranşê. Hindekî bijin Amêdiyê an li cihê dî hatibin. Heta nûke me cihek li ber dest nîne wesa ke zanistî yan akademî bit em bêjîn ew bere li wêrê hatibit birînê çê dibitiş mintaqêt Mêrdînê û cihê dî înad bin ku ber bo vêrê înad bin. Hindekî dibêjin ji kêreyê hatîn du sê parçê bera li wêrê heng. Bes wesanîn heker meqle hebit yan cihê birîne hebitin beradê diyar bitin. Çunku eve şûrekî gelek mezinê hatî kirinê. Îskelet hatîn deynadinê heta hatîne bilindkirinê. Yani kerestê kislê jî hatî karinê, asin jî hatî bikarînanê. Taybet bi van kivanê nîvê asinê û risas. Modêl risasî gel asinî yê hatîn girêdanê kivana mezin nûkayê hatî restoration kirinê û çêkirinê. Ev e pêkhata wê ye û pênc kivana jî pêk hatiye. Zêdetir nînin me li vêrê helkolîn kiribîn û rexuriyê wê û banê wê jî heker hîn wênê banê wê bibînin. Banê wê li salê 45 43 hikûmeta Iraqê wî wextî çîmento kiribî. Banê wê me helkolîn ser me rakir. Ew şîwazê nûke banî her banê kevn e. Yani her ew banê berî 1500 salan e ku şîwazek bû wekî bijin ereban ahlandûçûnê hebitin hîn dê bînî wî banî. Gelek bi ji banê nexweş e bes ew şîwazê wê kevn e. Ev e pêkhata şînewarê pira delal e. Wekî dibêjin sê kûçê teyn ew serê wan ew rexê dîjîk me wê nekir tîjin wekî lafa û rad bitin kar têkinê ser nak hîn dibînin pişta wê jî me hey wekî pişta wê dîwarê hey ku ev 1500 sala xwe li ber van lafa wat girt û cihê wê jî ev cihê lê hatî çêkirinê ev cihê siruştî ev hemî ew cihê hatî hilbijartinê ku harîkar e. Pir heta nûke bimînitin û xuragir û hate nûjenkirinê sala 2014 heta 2017 û 2017 jî heta 2019 ev gorepane hate çêkirinê ku ji yek dirêj da pirê bimînitin ser xwe ev wekî şînewarê henê giring. Em pirde بێجگە لە خۆی لە مێژوودا هیچ دروستکراوێکی تر لە دەوروبەری هەبووە ماڵ، تاوەر، بورج، خانووی کۆن، شوێنەواری تر هەبوو یان بە تەنها ئەو پردەمان هەیە لەو شوێنە؟ ئەرشیفێم کەڤن مە هەین تنێ پر الڤێرێ هەبی و چێت بێت کە الهازا خۆ ژی هەبتن ئان الڤێرێ حەمی ئەڤ جهە چۆل بین یانی ئاڤادان کردن الڤێرێ نەبی ئەت ئەرشیفێ کەڤن دا تنێ پر الڤێرێ بی و کەل هازا خۆ ژی چێت بێت هەبت هەکەر چکو کەل هازا خۆ ژی ژیێ 6500 سال خەلکی الوێرێ ژیان حتۆش بەری زایینێ و حتا نوکە ژیان الوێرێ بەردەوامە چێ بێت ئەڤ جهێ تەنێ هەبن چکو سەنتەرێ باژێری گەلەک کەڤنە باژێرێ زاخۆ بەس ئەما دورو بەرێت ڤێرێ چول بی هیچ تشتەک ئاڤادانی نەبی. بۆچی ئەو ناوەک دیژی لەسەر هات کو ناوی عەباسیە ئەول وێری گەڕەکێکی هەی عەباسیە ئەو بی حکومەت عێراقی ئەو ناوە لەسەر هات زێدەکردنێ ئەو بەروێ چەندێ ئەوان چ پەیوەندی عەباسیە ڤەژی نینە مدوێت ئاماژە بێکن چکو ئەف پرە بەری سەردەمی ئیسلامی هاتی ئاواکردنێ 150 ساڵە و پتر ژی. پرە هاتی ئاواکردنێ سەر ڕێگایەکی تجاری عەرەبی دەڵێن طریق شەرق دیجلە یعنی ڕێگای ڕوژ هەڵاتی دیجلە بیلاد ما بین نهرین میسوپۆتامیا ئەنادۆڵت گەهاندە یەک زنجیرەک شوان پرە هەیە یعنی هەر لە زاخۆ 7 کیلومتر باکور بۆ ڕۆژاوا پرەک دێ هەبی عینی وزان گوتنێ پرا بێشوکێ ئێستا نەمایە و جزیرە بۆ تا سەر دیجلە پرەک دێ هەبیت گوتنێ پرا بافت ئەوش نەمایە و ئەوە هاتی ئاواکردنێ سەر ڕێکەکی بازرگانی طبعا وەختێ بازرگانی و سەربازی ژیوی هەر عینی دەمدا. بەڵێ ئەگەر بپرسین مێژووی ئەو پردە بۆ کەینێ دەگەڕێتەوە مێژووەکە؟ طبی من پەرتووکەک چێ کریە ئێستا سەر پرا دەلال بە پێنج زمان کوردی عەرەبی تورکی ئینگلیزی فارسی بیرو بوچوونێت هەر نویسەرەکی من نویسیە هەر ئێکی بیرو بوچوونەک هەیە بەس ڤێ دیمایکێ ساڵا 2019 پرۆفیسۆر حەسەن بەرواری بەرمایک برینە ئەڵمانیا تاقیکردنێ سەرگرتیە دەرکەتیە نابەینا 520 حتا 450 ئەف پرە هاتی ئاواکردنێ یعنی ژبەری بسڵمان نەتیژی بەرپەلا بابەت. یعنی کەڤنترین وێنە من ساکری كونراد برويسر رحلة إلى بلاد رافدين شمال العراق تشتكي وصل أنا بك برتقاوي كونراد برويسر رسمك هي بس پر تاكو تانيا البير يعني بس اف كفرنا وف منطقة برداية و وجبينك هيك هبجي صلاة هزار و 1014 1040 كي هيك بيردان كام درس بد. اوغوس تركيت اوغوس زاخو پیچ کرن. زاخو. Texte erd kirin, text kirin. Mixabin yanî ne bes Ogoza her her dagirkerekî hatî Zaxoyê text kirî. Zaxo gela asê bî û miz'ic bî bû dijminî û nedihat daîran yanî wekî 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 Holakû Hewlêrê. Holakû dinya vegir bes li Hewlêrê şikestineka mezin xwe rê dibî. Zaxo jî yanî hindî risim hindî tişt me hema her eve dîtî çêdibit hebin ew asara havit bin tavê de. Çêdibit ew asara bir bin. Yanî hindek tişt xerîb di tarîxa Kurdî de têne kirinê. Nimûnek basît yanî Aşûriya da ku îzbat kine Zaxoya wan e da çin şînwarê dixweynin da bine vî çiyayê an da bine vî çiyayê da erdî korin kin bin ve. Piştî hingê an zanî dê xelkekê dê vekolit dibêje wala ve erdê Aşûriyan ev e niqoşê wan in ev e texteberîn wan in. Yanî yanî tiştekê mumenhec hebî dijî vî miletî subhanallah yanî yanî Emeliyeka proseyeka mumen yanî programkirî hebî dijî vî miletî, dijî mêjûa wî, zimanê wî, kulturî wî, însanê wî. Ew însanê kurd ew ê serweriyê dinyaya hemî şaristaniya çarêkek dinyayê ji ber destî wî derketîn. Yanî wel me kirin dumahîkê yanî em em neşin bi xwe fîşekekê çêkin dîfa'ê ji xwe bikin. Bele. Şêwey em pirde her bew şêweyê bo yan gorankarîşî بەسەردا هاتووە، جوانکاری تێدا کراوە. یان هەر لەسەر شکلە کۆنەکەی ماوە تا ئێستا؟ Gelek zehmet e bête guherînê. Gelek gelek zehmet. Çi bit mitrek ji vî rexî mitrek ji vî rexî çû bit bin avê ve çû bit bin kevrekî ve tamîrek jê girtibit bes wekî dî qalibî deynatî ye. Ewa siruştî ewa kevrê siruştî ye berê siruştî ye berî siruştî ye. Yanî çêkirî ye û mesela ne kabîneyekê ye an xaniyekê dê veguhezê dînê bê. Ev sabit e û gorankarî bi ser de nate. Bes çi dibit ser formê wî de hatibit. Ser formê pirê de hatibit. Bo nimûne ew berê tenê, ew berê tenê hemî hullî ne, museteh in. Hikûmeta Iraqê çêkir, sala şêstineyê bî. Emden çêkir da vî atarê teşwî kir. Berê wî ji ka xwe dizan birekî ve, ew berê, berê wî yê kevne vî ketî birekî ve. Ew li wêrê teşwî heke û he teşwî heke li wêra he her berê xistiyê. Bes ya çim ve ew mîrêt Amîdiyê çêkirîn. Ew berê tehê xistbînê. Wekî dîtir ev tiştê yanî xeter ser pirê. Gelek xeterî ser pirê bîn. Her tirazê wê kevn înan, xebîr înan tibîn berî 10 15 saleke înan çêkirin. Bes çi bit formê teğîrat hindek guherîn ket bin ser ser formê pirê, ruxsarê pirê. Bes ne ew guherînin ku mêjûa wê veşêrit an jî hendese û mîmar û tirazê wê yê eserî veşêrit. Eger bipirsîn li nêw edebiyat û nûsîn û huner û şi'r û goranî û lawik û heyran پردی دەلال ئاماژەی پێ کراوە، ناوی هاتووە لە ناو ئەدەبیات، لە ناو هونەر. خودت هونەری دە طبعا بحث فترة معاصر کن چکو کەڤن دە مثلا جزیری و خانی و فەقی تەیران و پەرتۆی هەکاری و نالی و پیرەمێرد و ئەڤ ئەڤ کلاسیکت مێت کوردا یت کرمانج و یت کرمانجا خوارێ احتمالا نهاد نەزاخ و احتمالا زاخۆش نەدیدنە چ بت بوری بنجت وێ ڕە نات بنت عەردەی رە دەر بەرهند ئەوانە کرد کی دیتی بەحسێ پرێ کری یعنی بەحسێ پرێ کری هەندێک عەرەبای بەحس کری جسر جسر دلال الأثري بحث کری تا دیت خدا بس يعني وصف دیت ده نهاته بس پشتی قرنه بیست چرخی بیست ده شاعرت ما بحث کری چون زاخو بخوا جهه هنری بیه. وکی هنری تو محتاجی پیوانه تو محتاجی هنراوانه او هنراوه هر یکی چه کر با دا زاخو دا پریک ده ده يعني يتهين سترانتن حتى حال حاضر جيتين يعني یکی هلا هنراوه که چت کن بو ستران بیجه که آن هنرمندکی پرید کنه ناو ده. و يتهين جي سالت هشتي تهين سالت هفتي تهين تشعريش ده بعد خاص بحث كري شعرت ما ويعني قالك شعرت بهدينا جي بحث كري بس نه بس زاخو. احتمال آكري جيت بحث كري دوكي جندك بحث كري يعني منطقة جيت بحث كري بله. ئەگەر پرسیار لە لەو کوتلە بەردانە بکەین لە حەجمی ئەو بەردانە بەردێکی ینی جیاوازە ئەوە مەوادەکە هی ئەو دەور و بەرە بۆ یان شوێنی تر بۆ هێناویانە پردەکەی پێ دروست کراوە. يعني على اغلب يعني ديف رايا بترين اف ميجوناس او حوالت نویسر و اف بريتانيت چای وی چای نه چای چای سندیا ویری كيرايا خامتيرا يعني بيجن يشورين حتى جيوي جي يعني او عربي بيجن مقلع. مقلع. او كمبره او كمبره جاهي هندا قد فون براجل ويرينا يعني برا يشوفي فون چاینا و اول يعني ما کردا چوی اثباتات نین بو چونکو اما بدفاع اما پاراستنا گیان خوا و مجیل بین. Me ne dişiya em şinî biçin salê qirnê 19 û 18 û 17 min div dirasatê arkeolojî ve yê dîrokî ve yê tişîn were me ne şiya em em bi reha xwe ve mijîl bîn û azadiya xwe ve mijîl bîn. Ev ev bere ma besê van dewrê berana. An ev çiya ne ew çiyayê hene. Yani ev her du çiya vêrê deşta Silêvanê ew çiyayê wana vêrê deşta Sendiyê ew çiyayê wana û çi erdê dînî ne. Yani çi tu neşêbînî di çi înî. Di van berê hindek şona mesela ihtimala belko tana kiştê hev ma dişkî veynî an nîv tan bin. Hema heta 200 kîlo jî bi dişkî veynî ne kemiyeke libeke û du ew sê ne. Ev mesela ihtimala bi sada berê çûne di vêrê de, hezara belko berê çûne di vêrê de û piştîngê divêt nîzîk bid jî heker bi xabîrî jî nadibin her mintaqa Zaxoyê tîne ne ji van çiya deynayê ser kelek dibêjinê kelek yanî wek wek sefîna yanî ew diye rast e dara pê ku dibe digirê dan deyna ser kelekê tîne ev ji nazariyeke ev ji bîrdozeke teoreke bes ema tu mewadê divê û ew ê ser mewadî şûr dikirîn jî ew jî hemî xelkê minteqê ne. مامۆستا لە پرسیارەکانمان دەربارەی نۆژەنکردنەوەکە ئاماژەت بەوە کرد لە کاتی هەڵکۆڵین بەردێک دۆزراوەتەوە. جا وابزانم ئەو بەردەیە کە بەڕێزت فەرمووت ئەگەر قسەی لەسەر بکەیت. لە ساڵ 2019 me helkolîn têda kir me ew park çêkir berek me dît nexewandî me înat me paqij kir yani em wekî şînewerast em zanîn her berdekê çawan em bibînîn ku taybetmendiya xwe yê hey. Yekem car ew berde me înat me paqij kir xawên kir rêkê zanistî Xwendina me ya ewil û dîrasel ser vî berî diyar e ev e bereke wekî dibêjin pêş xelk li ser pira delal dikevitin cihê pêyî mirov e yanî basmeyî pê ye. Helbet ev e edete hebî yanî nikê diyar e li mintaqê û li ser demê Sasaniya hebîn ev tişte ku ev e nîşana pê ye. Ema wekî hindek nîşanayê teyên çêdibitin nivîsînê aramî bin yanî aramî destpêka ebrî bitin. Taybet wekî nivîsîna bes bo helbet nemayîne li ser pitir vêtin dîrase hebitin yan amîrêt lê zer bin ku em pitir bizanîn ku ev nivîsîn hîma çi ne. Bes ya giring ew e wekî bêjin şîn pê ye an pê mirovî wextê xelk diyar e ser pira delal diket pê li vêrê dikir çi ku yê cihê pê mirovî jî yê fireh bî yê çêbî. Ev yekê ji wan parçê gelek giring in muzexana Zaxo ve girêdaye bi şînewarê pira delal. کەواتە دەتوانین بڵێین هەنگاوی یەکەم لەو بەردەوە سەرکەوتوونەتە سەر. دەست خوش وەسانە یەعنی شین پێیە ئان پێنگاڤا عەول کو سەر پرا دەلال بکەڤتن پێ لڤێرێ دکرد چونکو کارتێکردنێ ژی حەتا یێ یێ بەری ژی کری یەعنی بەردەوام تو دەستێ خو بکی بەرەکی ئان پێ لێ بکی یێ ڕەخوڕێت وی یێت نەزڤرن ئان جهێ پێ مرۆڤیە وەف پۆرت ئەو نویسی وەکی نویسینتانێ هیمایەت ئارامینە هەندەک مەیل سەرخانی هێشتای مای ڤەکولینە زانستی لەسەر ڤی پارچەی. ئەف پرە گەلەک ناڤ پێ هاتینە گرتنێ. کەڤنترین ناڤ ساڵا 985 یەک عەرەب نویسیە ناڤی بژنێ ئەلمەقدسی. مەقدسی. هینگێ گوتنە زەخۆ حەسەنیەت الخابور. بژنێ دکەڤ سەر ئۆڤەکێش ئورومیە تێتە خۆرێ قەنتەرەکێ سەرە بژنێ قەنتەرە سەنجە. قەنتەرە سەنجە سووریە ژی هەیە بەس وەختێ بەحسا حەسەنیەت الخابور کرد معنای بەحسا زاخۆیە. وتبێژت عجایب الدنيا بعربي تبێژە ثلاث يعني عجایب الدنيا سێنە منارە ئەسکەندەریە قەنتەرە سەنجە و کەنیسەت ڕەها يعني دێرە ڕەها و سەرزەمانێ دەولەت دوستکیە دبێژت حەف پرکەتینە بن دەسەڵاتیە دەولەت دوستکی شوان پرا ئەلحەسەنیە الدهمەندا عەبدولڕەقیب یوسف دبێژ وێ بۆنی مە بەحسا پرا دەلال دکرد و ساڵا 1909 15 نیسانێ و 16 نیسانێ ئێک ئەڵمانیە هاتی دوجا بەحسا پرێ کری جارێکی گوتی پرا مەزن پرا بەری و جارێکی گوتی پرا کەڤن نەگوتی عەباسی. پشتی حکومەتە عێراقی هاتی دامەزراندنێ ساڵا 1920 24 عەباسی کەتە سەر نۆبێ 26 ئێکی هاتی وێرێ بەحسا نۆبێ عەباسیە وێ کری جسر العەباسی طبعا دیار کرد کوش بەری ئیسلامەتیە پرێ هاتی چێکردنێ ف نۆبێ نە عەباسی نینە و ئەوێ ئەڵمانی هاتی ساڵا 1909 کۆنراد بریوسەر. Heker navê Ebasî heba da bêje ez ê çim pira Ebasiyê. Ne gotine Delal û ne gotê Ebasî. Ev me navê tu hêne. Delal navekî efsane ye. Yanî efsane kir vêrê çêbî efsane Delal. Ew efsane jî taban kon ciya Zaxo ava kiriye. Ew efsane jî ya ciyan e. Xilafa Ebasî yê nîjen kirîn. Îca hingê serdemê îmarata Mîrgeha Behdînan bî. 69 ê nîjen kirî û çi dibe berî hingê jî ev Kurdê dikevin Mîtaniya û Gotiya û Mîdiya çi dibe van jî nîjen kir bi çimku pir e ser xabîrî bî xabîr jî gelek gelek quwet bî taybetî werzê biharê de yanî lafa û dirist bîn ji ber hindê ev pire berdewam bi nîjenkirinê de bî bes her serxwenî jî bî ama berê wê diket berê tê xistê ve yanî ev bere heke ket ba dayê xistê ve bes ama qewsê tu têk neçûne qewsê tu kevanê tu têk neçûne û tiştê nîjenkirinê de muhîm wek berê bigerite ve wek berê ka berê çawa bî damşên tehdîda mêjûa wê bikin damşên tehdîda mimariya Kurda bikin mesela avasazî avayîsazî Kurda mesela Çi bi tip quwet bin bes ne ciwan bin. Yê Tirka wisan yê avayî qel'ê Tirka û pirê Tirka qayîm in bes ne ciwan in. Yê Rûmiya yê Bîzantiya wan a ciwan in bes ne qayîm bin. Yê Kurda bo nimûne yê Eyûbiya li Dîmeşqê û Şamê wan dera yê Kurda qewî bîn, hêz bîn û ciwan jî bîn. Yanî qewsê wan ciwan bîn, kelhê wan ciwan bîn. Eksî Tirka û Bîzantiya yê van hêz bîn bes ne ciwan bîn. Yê van ciwan bîn bes bihêz bîn. Ya Kurda her du pêk ve bîn. Manayê Kurd hosta û ser hostayê wan bîn û zanayê wan bîn û zanistê me jî wan her du mileta ji pêşketîtir bîn. Sala 1909 wek min gotî Konrad Briyo ser Almanya hatiye pîvaye 114 metre. Êsta 125 metre. 114 metre, êsta 125. 11 metre lê zêde bûye. 11 metre ziyadî kiriye. Êdî wekêke bilindayî ji radda avê ew wextê hatî 16 Nîsanê bî av bilind bî. Bilind bî. 15 metre û 3 santîmetre bî. Abdurreqîb Yusuf 2005 hat hosa av hat bî xwarê 18 metre û ez dibêjim nîv bî. Ev kivana mezin 16 metre. Fireyoyê eve 12 metre, fireyo pirê 4 metre û 70 santîmetre, her alekê 50 santîmetre jê çetibû wan bera. Ve gorînê dirêjiya pirê da çêbî. Mamosta هیچ نهێنییەک هەیە لەبەر چ پێنج قەوسمان هەیە؟ هیچ نهێنیەکی تێدا هەیە؟ نا نا ئەندازیاریەک وەسا دێنە پێنج کڤان بکەبنێ. و بۆچی حتا نوکە ئەف پرێت وسا هەرفی هەلوەشاینە مەسەلەن بێشوک و بافت و ئەڤە هاتینە خوارێ ئەو کوڕات بریو سەرژی ئەوێ هەر ئەندازیار بی دەڵێت چونکو بنستراوان سەرڤۆن کەڤرۆنە بنسترێکی مکمە لەوڕۆ ئەف پرە حتا نوکە مۆیە ناڕفیە ڕاستە و گەلە جواتیان نیژەنکردنێکی ڕاستە لەناو ئەدەبیات لەناو هونەر لەناو نووسین چۆن ئاماژەی پێکرایە؟ ناوی هاتووە پردی دەلال؟ پردی دەلال من گوتەتە پرد ئەفسانەیە ئەفسانە پر دەلالە ئەفسانەکی بچەک درێژە یعنی ما خەلکێ باژەری خەلکێ زاخۆ مە نەتگوتێ پرا دەلال مەتگوتێ پرا مەزن سەیرانێ زاخۆیە بەهارا دای مەت هاتنە ڤێرێ تەبعەن ژ باژێری دیر بی کیلومترێکیش باژێری دیر بی بەس بۆ سەیران و سەفر و بەهارا هاتنە ڤێرێ بەهارێ. ئەو بەردانەی کە ئەو پردەی پێ دروست کرایە هەر هی ناو زاخۆیە یان هی دەرەوەی زاخۆیە؟ ئەڤە یە زاخۆیە ژ مەنتەقەکە ژ دەڤەرە دەرکاری هەر تابعی زاخۆە تقریبا 20 کیلومترە باکوورێ زاخۆیە و هەندێک بەرد ئێستا مۆینە پرێڤە کەتینە گوندی دارهوزان ئەو پەرتوکە من چێ کردی وێنەوەم بەرۆژی من کردیە تێدا یا بەرە هەر زاخۆی نۆینە. بێگومان تەمەشای وێنە کۆنەکان بکەین ئەو پردەمان پیشان دەدا، بەڵام ئەگەر زیاتر بگەڕێینەوە بۆ مێژوو جگە لەم پردە هیچ شوێنەوارێکی تر هەیە لەو دەوروبەرە؟ دووروبەری ئەو پردە بەڵێ چ شوێنەواری دی نییە، بەس ئەبێ چونکو ڕێک بی ڕێک بازرگانی بی ئەگەر سەیری پرێژی بکی بەر دەینۆنە نیڤێ هێلە جێ عەجەلە جێ تۆیرێت عەرەبانە وەختێک بۆرینە. Rêkekî bazirganî bî ji bajêrî dîr bî eve. ڕێگایەکی بازرگانی بووە کەواتە هەم بۆ وشکانی بەکارهاتووە هەم بۆ بۆ ئاویش بەکارهاتووە. بۆ لەشکەری بۆ بازرگانیش. با بڵێین لە سوچی میتۆلۆجیاوە پێمان باشە قسەی لەسەر بکەی. بەلێ میتۆلۆجیا ez ê behsî avakirina pirê kim ku hostayekî hostayekî mesîhî ava dikire pire. Mîtolojîya yanî îhtîmala nêzîkî zanistî bit îhtîmala ne nêzîkî zanistî bit bes mîtolojîya vê pire ew hostayekî mesîhî bîye pire ava dikir digeşte vî kivanê dumahiyê evî kivanê bilind berz xwe nedigirt ji ber ku zawiya herîce bî zawiyeka nexweş bî yanî tu wisa û zanist ji hin pêşketî nebî ji ber hindê bijit ewî xewnek dît gotî sibe kiçek hebî navê delal bî gotî Ev kiç kî bû te zadî bînit dîwî kê qurbanê pirê. Ca cara cara kiça kiça wî sayek hebî wekî ew dî tînat wekî firavîn tînat. Vîca wî digotiya rabî sal pêşiya kiça min bê das wî ser jî kim kim qurbanî pirê. Cara jî kiça wî vîca el muhîm bî roja dîtir berê xwe dayê keyfa wî tat wekî sat pêşiya kiça wî hatî diyar e ji vê re muraqebet kir ji wê re hat hat ji vê re muraqebet kir ji wê re hat hat. Wekî wekî kiç sal pêşiya kiça wî tat got elhemdulîlah ez ê say ser jê kim û ku min pirê de dê bit qurban dê pir xwe girit. Cara jî kiça wî diket pêşî diqeherî pa dê çawa kiça xwe ser jê kit û roya jî bî ya wî nexewn bî roya yanî mizdaqiyetê tê de heye yanî dê tenfîz bit. Ca piştî nêzîkî pirê bîn kiça wî nêzîkî dibit û ew trajîdiya çê dibit. Ca elesas Kiça xwe ser jî dikit û dikite di pirê de û pir xwe digirit. Bes ev xwe ne wisan e. Ev ilm e, ev hendese yanî ka çi dibijinê ilmeke û hendeseyeke deynatê bîn û nûke jî çêkin û hêlkarî jî yê teyn yê avakirina vê pirê teyn heker hebin def hevala belku hebin jî hêlkarî te avakirina vê pirê ev mîtolojiya û ev dibêjin jî yeke dîtir dibêjin ne manê Ev pira henê hosayekî ava kir, heke ez xelet nebim, heke ez şaş nebim, bîst hosayekî pirek li Bakur ava kir, li Kurdistanê li muhîm ava kir, pireka rewa bî gelek gelek yanî nemûzecekê, nimûneyeka mîmarî bî ya hendesî bî. Bêjit ew mîre eciz bî. Gotî bi Xwedê ev hosa dê çi avahiyekî dîtir qesra min lawtir kir, ava kitan jî pira min. Îcar lazim ez îlac el bikim, rabî destî wî birî. Destek wî birî. Enê ev dibêjin nîzîk e, mîsolî ca dibêjin. Jêder jî tu zanî jêder dimêjûyê çi anin. Nota sadê direwin û deh sadê rast in, ceka heta min li ser ya rast hilbin. Dibêjin rabî destê wî mîrî destê hostayî birî. Hosta ket înatê, kurd e, rik bûyî çê bî. Hat ev tuhfe çêkir. Ev pire çêkir got tiştek wisa ez çêkim, kesî çênekirî. Pirdekê çêkim, kesê çênekirî çi erdane. Bêjta pire çêkirî. Wekî min gote te mizaqiyeta wê çend e? Mirov nizan mizaqiyeta van her du çîrokên mîtolojî. Yanî mirov nizan çend e. Bes ekîd. Belam her du çend mewcûd e. Bûn yanê her du efsane. Bes wekî min gote tarîxa kurdî, mêjûya kurdî teşwîhkirî ye. Ji ber hindê dibêjin, cara dibêjin ev çîroke ya xêr pir e. Bes ya eva delalê ku dikit bit qurbanî pirî yê hey. Heta li Yûnanê jî pirek wek vê yê hey. Piçekî ji vê misetehtir e yanî serê wê rast e. Li wê rê jî hosta hostayê pirê ew Yûnanî ava dikit kiça xwe dikite di pirê de di mahîkê. Ew jî xewnekê dibîn kiça xwe dikit pirê de û destê wê derê dixit. Destê wê her duka derê dixit. Sefîna sefîna papora wan her destê tê vegirê dimje destê tê pirê de diyar dikin. Vê pirê jî ya hey dibêjit dareke di vê re bî dara hîjîrê li vê rê bî. Ew jî keziyê wê kiçikê bîn delal bîn kirî. Yanî eve bo me îzbat dikir ku ê elaqeta Yunanê Kurda elaqeteka heye. Elaqeteke Yunanî çi mîtanî bin, çi kardoxî bin, çi mîdî bin, pav qewmê te tebexur bîn, çunkî vev qewmê te melayîna bîn. Mîdî melayîna bîn, kî ve bî tebexur. Ceva êk ji wan nazariyatê ku ez şexsî digeşîmê ev ev qewmê me Kurdî dikevin, ew navê nafînayên navê wan gotîn. Ê çûn cezîrekê Prax ew dî Şamê li wê cezîrê şinî derbazî Yunanê bîn. Çunku me li Zaxo meselekê heye em dibêjin devê rêvî negeşte tirî got tirş e. Yunanê Îsop şexsiyeka wek Cuha ye, wek bêjit wek Mele Meşhûd ye dibêjit devê Îsopî negeşt tirî, destê Îsopî negeşte tirî got tirş e. Bija ve yek. Ya duê Mana ev hedareta ha muşterek e. Yanî ya miletekê ji çiyayê Zakros derketî, ji Torosê derketî. Yanî heta nazariyet Sûmeriya ji de. Ev mîmarayê heye û ev avayê zaqorayê tên tişt hosayê tên. Ji ber hindê jî yanî ev çîroka avakirina heta mîsolojiya wê jî yanî gele rehendê zanistî hilterê kirin. Ev pirde serçerxê dema Zaxo bin desthelatiya Mîrgeha Amêdî ve hatiye avakirinê ser hukimraniya Hisên Begê Welî. Delên Hisên Begê Welî jiyana wî 40 sala kêşaye navbeyna 1541 heta 1581. Du pirdêt jê dera hatiye du pirdêt berî ava kirine, êk le Zaxo, êk jî le nahiya Guliya her girêdayê bi Zaxo ve. Ve eve serçerxê Hisên Begê Welî ye, navê pirê Hisên, pira Hisên, pirda Hisên Begê Welî. Em mehelî gelek ji xelk dibêjin pira Şehabî, ew a şekil vêrê bî digotine aşê Şehabî salê çila de ava kiriye, bes ev xwe ya Hisên Begê Welî ye. Ew pirda her li konîş da bew şêweyê bû. Her ew ew kurd kon da ev şikre bes salê bîsta sa da li gorîn gonkarî tê da çêbî. Yanî rast kirin. Bes vê dîmayî ki nîjen kirin wek berê înan der min wêneyê kirî di pertûkê da Ferheng û dîrok û şaristanî ya Zaxo yê kevin ji berî 1920 eynî vî şêweyê kivan e. کەواتە بڵێین ئەو پردە وەکو ئێستا هاتوچۆی کە دەبینین خەڵک هاتوچۆی لەسەر دەکات پێشتریش هەر بە مەبەستی هاتوچۆکردن بەکار هاتووە. سەیارەت هاتنە چۆن. سەیارە بەسەر. نوکە قەدەغە کرینە و شتێکی گەلە باشە.